Berî ew roje têtin û tu xwe li ser piya negirî. Berî ew roje têtin û quweta te xilas bîtin û tu neşêyî îbadetê Rebbil Alemînî bikeyî. Aha ev henê vêtin bi xwe bi delî ve bizanîn. Ji ber hindê pêxemberî gotî ev cihêlê henê dê li ber sîber arşê Rebbil Alemînî bîtin. Vica tev rûke da me em pê divê evan cihêlê tenê ne. Ku ev cihêlê tenê qesta mizgefta bikin û xwe li dînê Xwedê Teala bikene xwedan û li dîf rêka kafira neçin. Belku izzetê bi îslama xwe bikin, izzetê bi dînê xwe bin, wê bikin ya Xwedê Teala û pêxemberê wî gotî sallallahu aleyhi ve sellem. Ji ber ku eva henê pîroztirîn merheleyê gelî misilmana. Wekî Rabbul Alemin Azze ve Cel Qur'ana pîroz de behs kir û dibêjîtin Allahu lezî xeleqekum min da'fin. Rabbul Alemin hîn çêkirin çipkeka avê ya bêqedir. Ez û tu yê çipkeka avê ya bêqîmet çêbûyî. Û Rabbul Alemînî kerem gel me kir û û ni'met gel me kir em selametî hatîne ser dinyayê. Û Rabbul Alemînî hêz û şiyan û quwet dane me û di erdî de em pêz êxistîn. Û roja qiyametê dê hesêba evê cihêlîn ya te digel te hête kirin û dê bêjne te ka biraweste te cihêlîn ya xwe çi da mesref kiriye. Ev quweta henê ya ku me daye te te çawa borand, merhelîn ya cihêlîniyê çawa çû. Nexwezîkê di wî kesî evê ku di kirina zînayê de borandî, nexwezîkê di wî kesî evê bi qumarê ve borandî, nexwezîkê di wî kesî evê bi vexwarina meşrûbatê di heram ve borandî. Di wê rojê de dê çawa serê xwe beramber Rebbil Alemînî bilind keyn û em xwedanê di xwe evan emelê tenê bîn. Ji ber hindê gelê musulmana Rabbul Alemînî ev quweta daye te da İslamê pê bi ser bêxî, da xizmeta İslamê bikeyî, da kesek bî dînê Xwedê Teala fêl bî û nîşa dewr û berê dixwe bideyî. Nebû hindê ye ku şev û nîvşeva tu fahişê û zînayê bikeyî haşay hewa û mala Xwedê Teala. Belê gelê musulmana ثم جعل من بعد ضعف قوة. Piştî ku Xwedê Teala ev zayîfiya henê ku em zayîf bûyîn û biçîk bûyîn û bê desthilat bûyîn, Rabbul Alemînê em kirîne cihêl û quwet da me. Merheleke ew jî dê borîtin. ثم جعل من بعد قوة ضعفا. Piştî ku merhela cihêlîniyê çû, careka dî merheleka dî dihêtin ku merhela lawaziyê û pîratiyê ye. Ew merhela ku rondik ji her du çava têne xarê û tu neşêyî sicdekê beyî. Ew roj ew e ku dilê te bi sojî tim bihatina mizgeftê belê pa te quwet nemaye. Wê gavkêşnîka dê rondikên peşîmaniyê barin û cihêlîniya te ya ji destê te çûyî.